بخیراتن سر چاوراتن براستیجی از کلجانم جبر که 19 سال بری دیسا درسا بزمان کردی هبو لی 19 ساله ما قط درسا زاروکا به کردی ندادم جبر که زاروک بزمان خو پرورده دوینن براستیجی از پر کیف خوشم başkan. Xeyratının em bejin qarna zaroka jî ser xêrê bi. Bi rastî em spasiyê xwe ji mamoste hediyer dikin. Ji bo keda wê em gelek kêfxweş bûn. Demik dirêj di zarok bi zimanê dayîkê perwerde nedidî. Lê çak û meşaredarî em hatin ser şaredariyê bi keda wan û keda havalê me yî di ê xebatkar hemî jî vê peywîrê dan ser milê xwe û bi rastî îro jî ez bawer dikim çiqas ew jî kelecan be ez jî kelecanım bi peywîra gugirtin jî îro em bêjin pir xweş bû kêfxweş bû ez car dî spasiyê xwe ji we gişar dikim ji mamoste hediyer dikim û ji hemû havalê me yî xebatkarê nûdemê dikim bi rastî keda we sabû ez bawer dikim em ê tiştê gelek xweş jîl nûdemê çêkin û ava bikin malî ava gelek